Doktor Bekir Tank, Doğru Haber. Welatên xeyrî muslîm ên ku li hember Îsraîlê li ber xwe didin û welatên îslamî yên teslîm bûnin. Xezze hîn jî wezîfeya xwe dike ku rengê her kesî derdixîne holê, kî rast e, kî ne rast e, kî semimî ye, kî dirû ye. Hemû maskeyan radike û minafiqan û heta dirûyan jî eşkere dike. Her kes, çi dewlet, çi sazî û çi ferd, yan Xezze ku navê wî rûmet, îzzet, edalet û însaniyet e, yan jî Îsraîla ku navê wî yê dinê zîllet, wehşet û tarîtî ye. Mesele eger berxwedana Xezzeyê nebûna, ma me di nav xwe de mislimanên ku bûnin siyonîst çawa nas bikirana? Ev çend hefte ye Îsraîlê navber daye qirkirinê, lê em dibînin ku ji nû ve dest bi qetlîam û qirkirinê bikin çawa hewlê dide. Em vê yekê hemû bi hev re temaşe dikin. Ka em bi bîr xînin, hêj Trump li ser kursî û meqamê xwe rûneniştibû, tehdîd kiribû û wiha gotibû, Ez ê Rojhilata Navîn bikim cehennem. Aniha jî dibêje wê xelkê Xezzê bi şertê cardin ve negere sirgûnî ciyekê din bike. Lewra di tarîx û dîrokê de digel wehşet û qirkirinek bi vî rengî nehatiye kirin jî dîsa jî negihiştinin hedef û armancên xwe, ti encamek bi dest nexistinin. Dixwazin heyfa vê yekê bi avêtina bombeya atomê hilînin û bigirin. Malûmê we ye weka hûn jî dizanin Dîwana Edaletê ya Navnetewî qerar da ku Îsraîla îşxalker sûcê qirkirinê kiriye û ji bo qatîl Netanyahu û Galant jî biryar û qerar girtin û qefaltinê da. Hûn dizanin paşê çi bû? Pêşî bi kuştinê tehdît li endamên dîwanê kirin. Dema ku nikarîbûn paş de gavan bi wan bidin avêtin, vê carê li hin welatan dest bi tetbîqkirina mueyîdeyan kirin. Di serê van welatan de jî Komara Efrîkaya Başûr tê. Lê belê weke ku em bûn şahid, Komara Efrîkaya Başûr serî li ber van tehdît û gefan netewand. Bîl'ekîs tewr û helwesteke birûmet nîşan da. Li hember mueyîde û cezayan bersiv da û bi awayekî resmî xebat û fealiyetên şîrketên Emrîkayê li ser axa xwe da sekinandin. Em dikarin tewr û helwesta welatên îslamî ya li hember qirkirinê bikin çar qisim û beşan. Beşa yekem, welatên wek Yemen û Îranê ku rasterast û fiîlî li cem Xezzê disekinin û alîkariyên eşkere li Xezzê dikin. Beşa duyem, welatên wek Endonezya û Malezya ku têkiliyên xwe yên tîcarî bi Îsraîlê re birîn û li cem Xezzê disekinin. Beşa sêyem, welatên wek Urdun, Misir û Erebîstana Siûdî ku tewr û helwesteke alîgiriya Îsraîlê dikin û ewqas aciz in ku nikarin Îsraîlê şermezar jî bikin. Beşa çarem, welatên wek Tirkiye ji aliyekê ve Îsraîlê wek dewleta terorîst, îşxalker û qirker bi nav dikin û ji aliyê din ve jî têkiliyên xwe yên tîcarî û bazirganiyê bi Îsraîlê re bê navber didomînin. Xisûsiyetek din a Tirkiyê jî ew e ku însan ditirse ku çi di hundirê wî de derbas dibe bibêje. Ew xisûsiyet û taybetmendî ew e ku bi deh hezaran Yahûdiyên du hemwelatî ne mîna turîstan ji Tirkiyê diçin Xezzeyê tevlî qirkirinê dibin. Tirkiye jî weka ji vê rewşê razî ye û bêdeng dimîne. Hin welatên xeyrî muslîm ji ber ku eskerên Îsraîlê sûcê şer pêk anînin, weka turîstan li welatên xwe naxwazin. Deka hûn navê tiştên ku Tirkiye dikin lê deynin. Rastiyek din a ji bo welatên mislimanan ev e ku ew jî bêrûmetî ye. Lewra li ber Netanyahu û Trump destên xwe digirin û serê xwe ditewînin, li ber wan xwar dibin. Heta dema ev kesan heqaretê li wan bikin jî dengê xwe nakin û bêdeng dimînin. Hedefên wan eşkere ye. Bi navê bi Îsraîlê re normalbûyînê hewle didin ku her peymanê bi welatên îslamî re bidin îmzekirin. Bi navê emniyeta Îsraîlê hakimiyeta wan li welatên me teqûz û muhkem bin. Hewle didin ku piştî Xezzê li Filistînê îşxalên nû pêk bînin, bi êrîşa ser Lubnan û Sûriyê hin ciyan îşxal bikin, di her carê de welatekî din ê Îslamê tehdît bikin, heqaretê li wan bikin û biçûk bixînin. Belê, ji bo bigihijin hedef û armancên xwe wê van hewlan didin. Aniha li alema Îslamê ji xeynî çend lîder û rêberan hemî lîder xelqê xwe dixapînin û ji bo îqtîdarên xwe muhafeze bikin hewlê didin. Vê carê tenê xelq dimînin ku çi bikin. Bi kurtasî em jî weka lîderên xwe gelo teslîm bibin yan jî em ê weka xelqê Xezzê birûmet û îzzet qerara berxwedanê bigirin.